çava daxwaza miletê me şikil ke bawarê me bînim serê kranên we. Warê me warê me warê kal û bavê me ax warê me warê me şirîn e ber dilê me. Roja xêr gelî temaşevanê hêja îro em li Serhedê ne şeherê Îdirê dane bernama warê kal û bava îro em dixwazin nasiya temaşevana bidine şeherê Îdirê hevek ji dîroka Îdirê xeber din û nav şeher bigerin ev der nav nîşanê şeherê Îdirê nîşanî temaşevana kin. Ev şeher sê dewleta ra cînartiyê dike. Dewleta cînartiyê dike teva dewleta Ermenistanê, dewleta Îranê, dewleta Azerbaycanê û ji wan her sê dewleta qapiyê du dewleta vekiriye teva tevî vî şeherî. Dewleta Îranê, dewleta Azerbaycan ev her dewlet jî qapiya wan vekirî ne. Aşvêşa wan tev hev heye lê Ermenistan girdiye vê gavê qapî. Ev şeher nava gele fermana re derbas bûye. Gelekî şeherî kemnar e. Heta sala 1915 vî şeherî de gele milet mane ji wan yek jî miletê Êzdî bûye wisa jî Ermenî bûne. Piştî fermana 15 em derketin lê vir navê gavê dijîn sê milet. Miletê Kurd, miletê Azêrî wisa jî Terekeme. Ji 100 selefî 70 selef vî şeherî de Kurd dijîn, 30 selefê dinê jî miletê başqe dijî. Qeza Îdirê ev der gundê dev dûrê gundê dev dûrê şeherê Îdirê qurnek pêş da gundê Êzdiya gelek hebûne û ew gundê Êzdiya wana ra gotine êla Hesiniya yani êla Usibegê Hesen Axa. Hesen Axayê Temir Axa, Temir Axayê Hesenê Kal. Eva herêma ji 100 selefî 60 selef deştin û ew deştana jî giştêne avdanê. Avayî tê ji çemê Erez. Xweliyayî gerek gelekî bereket e. Gele rez lê tên ça em bêjin Ermenistanê sa jî vira. Temaşevana re bêjim isa jî me got ji 100 selefî 40 selefê wî çaw û banî ne û miletê vir isa jî heywan xweykirinê va mijûl in diçin deşt û diçine çaw û baniya diçine zozana. Şehrekî gelekî kemnar e. Berê Ermenî vî şeherî re gotine Solakêrt. Isa ji vî şeherî de maye mala mêrxasekî Ermeniya diro isa jî wî malî ve gelekî girêdayî be Usibegî Hesen Axa tewê malê gelekî nêzîk bûne dostî biratî kirine hev re. Em xaxa ez xaxa Ermenistanê mezin bûme û her tim min dûr ve temaşe kiriye eva şehera şeherê Îdirê û bi gotina kal û bavê me ku xwarinek pêş da Êzdî ji vê ji aliyê Serhedê derbazî aliyê Ermenistanê Rûsyayê bûne. Gelek gundê Êzdiya hebûne û gelek min dixwast ku ez bên ber çavê xwe bibînim û Xwedê rast kir ku ez hatim min ew der ev der ber çavê xwe dît geriyam gundê. Axa û bega gundê Êzdiya ku sedsal berê Êzdî vî gundî de mane, van gunda de mane. Lê belê îro şikir ez hatim ber çavê xwe dît û min got ez temaşevanê bernama warê kal û bava jî bînim bira milet jî temaşe ke. Miletê xwe hûn bîr nekin dînê xwe sûnenda nekin gelî birano hevinda nekin xuşk û birî xwe tomî ser hev kin miletê xwe hûn bîr nekin dînê xwe sûnenda nekin ax felekê te çima wa kir miletê min hev bela kir dê û zarok dest hev girtin welatê dûr qestê kir. Em nava bazarê digerin hema mehele kirine bazar xwe xweş dibînin çi bêjî rez rez lê pê baş in berê me roja te xêr tu çanî Serçavala sar Xwedê we razî be serçavala sar rehmet dê ban çan baş selamet in. Xwedê ji te razî be berê min. Em vê gavê hatine Serçava hatine. Bernama warê kal û bava me warê kal bava şikil kin. Serçava selamet. Navê te xêr birê min. Navê min Şerîf. Şerîf can. Tu ji Îdirê yî? Ez Îdirê me, ez xelkê Ma mesela xiyar çi baye kîloyî? Sê kîloyê 10 milyon e. 10 milyon çiqa dolar dike? Dolar nake, dolarekî nake, dolarek 15 milyon e. Îja Bîber jî 10 panotin. Mişterî we hene? Wala mişterî hene, şükür hene, îdare dike. Salata erzan biye mişterî hene. Buyur abla. Bira bazareke xêrê bê ser te. Domates ondur, sağ ol ser çayê min re teşekkür. Hadi çavê te xweş ke bira. Gelî temaşevana. Abi taze yeşil Ka roja te xêr. Hay roja te ji xêr ser çavê min ser serê min rabê Xwedê ji te razî be. Te pîvaza difiroşî. Erê walla bi abi min ji mecbûr dam yeşilîkê bifiroşem pê zara xwe kin heme çaw kinê. Vê yaşa mecbûr me bixewtin de abi mecbûrî. İdare lazim e. Eyvana idare me giş kara lazim e. Hema tiştek dixwazim birava ev kunimûna boşa mişe çore êr ber nexine 500 milyon çore êr biye 400 milyonî. Ez sergî pîvaz jî dikim torba nagire. Lêca. Na rewşa dinyayê ne baş e helbet her her pirs wê cî bê cî xwe bisekine. Ya bûne inşallah bê desta bûne inşallah gumana Xwedê Xwedê bolixê bide bitûne bisilmana me gişka selama min gişka re bêje ser çavê min ser serê min hatine. Bibîne em ji Ursêtê hatine ez xwe xwe êzdî me hatime warê kal û bava digerim. Tu ji gunda hatî vira? Ez gunda hatime vira. Kijan gundî? Ez taşî jî hatime vira. Ew gund berê êzdî tê de mane? Er êzdî hewin berê kala hew êzdî tê de hewin. Wale. Navê gundê. Kervansere heye kervansere belkî tu nas bikî. Ez wê derê dimînim. Aha. Navê gundê êzdiya gelo çi çi. De kela digotin berê wira. Çi gund hene? Wala gune bede ez piçim nizom lê kela kervansere hewiye gundê êzdiya wira cem hewiye kela wiye. An berê êzdî millete berê wira hewiye çû çûne wira da li hev ketine da den da nas nakim. Kal bavê we qe behsa êzdiya. Erê kal bavê me berê dikirin lê. Yola rewanê dikirin. Ha? Cînartî kirine tevayî. Cîma na na berê wira û ne eqreba me kalke me yola rewanê û ne. Aha. Ya û ji wira derbazî wira bûne. Em wira derbazî wira bûne erê. Em wira derbazî wira bûne. Jê de dên gola kezo. Gola ku derê wira yan wira? Yola walî walî va yola rewanê ye. Em yola rewanê hatine kalke mana hatine berê de. Û Laliş TV temaşe dikin? Ha? Laliş TV te bîstiye? Erê ew zanim berê. Erê. Erê. Ben hatine cî wara şikil kin me got şeherî Îdirê şikil kin ez dibînim cimet jî cimet jî gelek e yanê vira nefûsa benda 196 hezar e gelê temaşevana û ber çavan e jî Erê. û cimet zehf e vî şeherî de em ka metro tune erê gelê temaşevana Wê salê hatî gundê me jî herhalde Kellê Hamo. Erê gundê Kellê Hamo. Wê salê min tu dîtî hatiye ser çawa. Gundê me ji gundê Kellê Hamo. Kellê Hamo gundê me nigo jê re nîşan qa köyê dijin. Qarşî ev gundê tu şe zaten. Meznê we qe behsa wan gunda çi xeber dan çi digotin? Xwedê meznê nizan. Hemşerîm hatin. Kerem ke kerem ke. Yanî temaşevana camêrî mişterî wî hatin. Ku em dîsa Apo roj xêr hate Apo. Tu çanî saeta te baş e? Rehma Xwedê bavê te be. Em xwe xwe ji Ursêtê hatime. Ez êzdî me hatime warê kal û bava digerim. Berê Xwedê çavê te xwe ke. Me got şeherî Îdirê şikir kesa jî gundê dev dora ku berê êla Hesiniya maye vira gundê êla Ûsib Begê Hesen Axa. Tev navana bîste navê axa û begê êzdiya? Çom nebîstiye. Erê. Goyê Xwedê nebîstiye navê. Hep navê Xwedê û ser çavê radin. Xwedê çavê te xwe ke. Bu navê te xêr? Navê Mîzet. İzzet. Belê. Laliş TV, Laliş TV we bihîstiye û temaşe dikin. Belê ça. Warê Kal û Bava, eva bernama bi navê Warê Kal û Bava em digerin. Me got em şikil kin van cî û meskena şeherê Îdirê em şikil kin. Abo berê, ji berê qe tu çi dikarî ema temaşevana re gilîkî ku ji mezinê xwe te bîstiye behsa Êzdiya. Welle min behsa Êzdiyan kalkiyê xwe re bîstiye yanî tu qasî bêjî îşanetî cem e. Heq navê Xwedê yanî tiştê me ki bîstiye yanî. Yanî Hev re baş bûne. Hev re baş bûne, hev re îsan bûne, hev re geçimî, hev re cînarî kirine, hev re geçimî kirine heq navê Xwedê ye. Gelî temaşevana vê gavê vî şeherî de disa du camê rastî me hatin ku bi dil û can Laliş TV temaşe dikin û gelekî ber xwe dikevin ku Laliş TV çima vê gavê naxefte hûn temaşe dikin. Temaşe dikin ser hût bîrî daha yayına we berdewam nake. Gelo çima? Ji bo vî şerî na rewşa dinyayê ne baş e. Wede lû ye pirsa wê helbet Xwedê avekî ser wî agirî da ke wê her tişt bê cihê xwe bisene. Navê te xêr? Navê me Elî ye. Elî can ji kîjan gundî ne birê min? Em yê viran e. Hema vî şeherî ne. Erê erê. Vê gavê vira em jiyan dikin vê gavê. Hîmlî vî şeherî de. He em esil yê wanê Çaldiranê me. Alî Çaldir. He Ebexê. Ebexê navê kok axa we bîstî Ebexê me. Erê. Erê. Besa kok axa. He de qubika wan dera. Qubika. He nas. Apo, roja te xêr. Bernama warê kal û bava te ku em temaşe dikin. Erê welle isan e. Laliş TV. Û ser çav re bênî, ser sera re bênî. Xwedê çavê te xwe bike apo. Welle em xelqê vê derê Îdirê ne, yê Xerfeliyê me. Xerfelî. Erê Xerfeliyê me. Soxî silametî. Diyeceğê te ew min re bê cewaba te bime te. Niha. Diyeceğ ew e ku ser çav re bênî. Em dewamî te te dewamî jî em te televizyonê îzlemîş dikin. Soxî silametiya te didin. Xwedê saetê veda bû. Gundê Xerfelî em hevek behsa gundê we bikin. Ji kal bavê xwe çi bîstiye? Wî gundî de berê kê mane? Çi milet mane? Wele Êrmenî mane, Êzdî mane. Êzdî jî mane? Er Êzdî jî mane, Êrmenî jî hene, Bisilman jî zaten ku Bisilman in, Êzdî jî mane. A Êzdî mezelê Êzdiya ayrî ye, gorda pê re dibêjin. Ayrî jî Êrmenî hewîne. Tabî Xerfelî ata kafira da mesele heye. Ê Xerfelî jî miletekî zevî baş e. Miletekî îsayî baş e, dört dört dike Xerfelî. Gundekî mezin e, du em gundê we bûn. 4000 xane tê de heye. 4000 mal. Wî 4000 mal yedî çeşît mal tê de hene. Yan redkî tê de heye. Loşûyî tê de heye, gertûrî tê de heye, pelûrî tê de qed ev du birê hev in. Em du ayrım qarî ne, em atê ha? Ha? Çi? Torunj tê de heye. Torun ya. Torunj tê de mala Qerembegê. Gêloya jî hev. Gêlowa zev gêlowa çend malek yan gêlowa zev tê tene ne gêlowa tene. Yanî Qereqoyê hene. Gêlowa Qereqoyê. Gêlowa Qereqoyê hene. Yalnız gundê me pir yanî zev xêrxas e. Gundê me baş e. Merivek dimire giwê derê ne. Çûn tifaqa wî gundê heye. Ha? Tifaqa wî gundê heye. Tifaqa gundê me heye. Kes kesî jî eger nas neke jî tênê ser cinazê hev wî cinazê hildidin xêr xêratî wî ewî yanî em gi birê hev in. Ayrım qarım cem me tene xerfelî olarak dibêjim ha. We got cinyaz rojê de hildidin ya we. Lê rojê de hildidin. Tabî rojê de hildin. Du roja bimîne bînê tê kerê. En azinden. Yani qerarê we wî cureyê ne. Rojek. Qerarê me roja ku mir ser xêrê em a defin dikir kefen dişûn dişûn kefen dikin diçine ser mezel jî. Nimêja wî dikin a tênê yê re taziyê fatihê didin dike ew dikin bêşa wî mesela tabî çadir heye. Pere tov dikin? Pere soyê de çi tê xerckirinê pere tov dikin 10 milyar ve 20 milyar ve çi heve tov dikin dê serê mesela malê atıyorum 500 milyon 100 milyon a dikeve. Dizanî? Erê. Navê gundê Êzdiya. Erê. We bîste kîjan e gelo? Ema vî herêmê de. Welle. Alî nêzka Erez hebûne gundê devdorê Erez hebûne gundê Êzdiya. Yalê Êzdiya welî jî hewîne. Êzdiya zate welî jî hene. Yalê Torê Qişlê ez yalê Çiftlikê Boralanê welî jî hewîne. A tabî valî yêra Êzdiya ayrî ye, mezelê Êzdiya ayrî ye. Mezelê mesele Müslüman jî mesele tobî oriye. Ewana hatine mesele ça tu tu birêx cihî derî mala xwe de derhonî. Tîmsal mala çêkî. Ew jî yanê me walî ne walî jî mesele çêbiye. Her tişt Ev şehra gelo çend hezar salî ye? Eva zûvan e. Eva axtekî bağlî Qersî û. Sürmeli Ez 1955 doğumlu ata ke ez zamanek em çûne eskeriyê wî çaxî doğ ew me ya medgo Qers. Qers. Mes me Ew li herêma Qersê çima? Ev ya Qersî û. Lê Sürmeli ku bû? Wala Sürmeliye nizanim. Na? Sürmeliye nizanim. Erê. O ji ev wî saxî silametî her mesele can. Xwedê saeta te re be. Gelek gelek razî ne saeta te. Ser çavê min re. Em dewam jî izlemiş dikin. Xwedê şêwe lê bîne. Xwedê saeta te re be. Ser çavê xwedê. Xwedê çavê xwe ke ka kêleka hop wan em. Wey roja we xêr. Çana selametin. Ez gelek şame vê gavê ez Îdirê me. Ez xwe xwe ji Ermenistanê navê gavê Rusyayê dijîm lê Ermenistanê ez mezin bûm. Eva gunda gelek cara gelek cara kim ber ber çavê me biye em navdeştê mane. Em Ermenistanê mezin bûne Îdir pêşberî me biye. Ku tarî diket şevê ma şewqa şewqa îşiqê vî şehrî davî te nav deştê. Êca ew ji mirazek bû min got ez min gelek dixwest ku bêm biqesidim van cî û wara û ez hatim geriyam cî û wara me şekil kir navê bernama me jî bernama warê kal û bava ya bû. Ez jî xêr hatine bernama warê kal û bava navê te xêr hat? Navê me İsa. İsa. Apê İsa bernama warê kal û bava. Berê ev gundê dev dorê Îdirê Êzdî mane. We behsa Êzdiya bîstiye? Xwedê me bîstiye ma min yû çaxî nînikî. Kirvê kalke min qado îzdî biye navê Pîr Heso biye. Pîr Heso. Pîr Heso. Kîjan gundî biye? Muçê Muçê. Muçê biye Pîr Heso. Pîr Heso. Kirvê kalke min qado xwe biye. Heta kalke min laqirdi kiriye gotiye wele Pîr Heso ez ê îro loda te bişewtînim. Çima gelo? Yani laqirdi pê kiriye. Yekî şiye loda wî şewtandiye, sibê zû hatiye berdayê kalkê min gotiye qado te loda min şewtandiye. Rehmetê kalkê min ji girtiye gihayê gij min diye dayê. Were rûnê. Yani ev yek ku îzbat dike kirîvî hebûne yani ortağın da ortağın da tifaq hezkirin hebûye. Hezkirin hebûye. Hezkirin hebûye. Buna hezkirin. Berê gojna hezkirin hebûye. Nîvî êzdî biye nîvî jî eqrebê me bûne. Ew çaxê daha êzdî derbas yolê walîn bûne. Ya tifaq hezkirin ça bû ku da çû em çima ji vira çûn. Vira me verê kirin. Na. Gelo çima? Na na. Vira verê nekirin. Şer bû ferman bû. Şer bû ferman devlet û hikûmet û Tirkiyeyê. Da artık yê revî walî çû walî ma yê jî walî ma. Nava navê axa û begê Êzdiya navê kê bîstiya bû? Walla qem me bîstî. Ve navê kê bîstiya bû? Hezo kirvê me bî, kirvê kalkê me. Navê navê meznê Êzdiya, navê kok axa we bîstiya? Na walla na. Meznê nizam. Navê tem Temir axa, Hesen axa. Ya Temir axa, Hesen axa on zamanê berê biya. Berê berê yani we ji kal bavê xwe nebîstiye? Behs nedikirin? Na, behs xwe nedikirin. We radyoya Êrîvanê gudar dikir apo? Yalnız digot eqrebeyê me ûra hene. Ermenistanê. Na xerîbê we hene ku we hevin da kiriye. Eqrebê me ûra hene. Navê yan çi ye bêje belku pê berê xwe bide ekranê. Hatû vê derê jî hatû ne vira hatine mala me bûne mêvanê me. Çi qebîlî ne? Em Redkî ne. Redkî. Na vira hîmlî çi qebîl dijî gelo vî vî şehrî de? Burûka heye, Geltûra heye, Redko heye. Çeşît çeşît Elemhûyî heye yanî çeşît çeşît ew ê eşîr vir de hene. Wele warê kal bava ev hesret, ev navê welat warê kal û bava her tim ser zarê mezinê me bû. Îca me got em bên şekil kin ma pey pey hat peymayê wana jî temaşe kin. Û ez dibînim gelek gelê temaşevana em gelek herêma geriyan me qedir hirmet merîfe dît, me siyanet dît. Rastî ku haş pêdiman ez êzdî me gelekî şa dibûn û ça û dilgermî min qebûl dikin sadece Êzdî jî enî birê me ne yanî farqa me êzdiyatin ne birê me ne. Zimanê me yek e. Êzdî sade tiştekî de hevqetiyane her tiştê me yek e. Me eşeda xwe niye û eşeda xwe newniye. Du tişt ora me Du tiştê me hene em yek in. Herahê gele tiştê me ser yek ne. Kok yek e. Koka me yek e. Em ser tiştkî hev ayirmiş bûne. Lê milet dibêje ku kokan ji êzdîtiyê bisilmantî hildane. Ev yek Belê belê heye tê ziman. Eva tê ziman. Eva tê ziman hela. Tu dixwazî ki te gotiye ki ez eşeda xwe nayînim. Ez Em ser dînê kal û bawa mane heta rojê. Ez Mihemed pêxember naxwazim. Veya da haşa. Ew jî gotiye ez naxwazim. Ew jî gotiye ez dixwazim. Dixwazim ki eşeda xwe bînim. Ez jî gotiye eşeda xwe nayînim. Ser şîn şayê hebûne. Em xaxa ji gundê Seydî Begê çûne. Gotina meznê me yanî vê gavê jî ku ez çûm dîsa Seydî Begê ev çend derbe ez hatime. Gundî xwe xwe ji gilî dikirin ku ser şîn şayê hebûne. Qedir heviya ortam be. Me Ermenistanê hene. Hatin bûne mêvanê me şehir. Mêvanê me. Kîjan gundî ne? Kîjan gundî ne? Muç, muç. Gundê we muç. Gundê me û fêza. Gundê we? Gundê me gewro ye. Em bağlî Hurgovê ne. Gilîdoxê. Em nika bereka Qorxanê heye. Em balî gundê me Qorxanê war gir rexev de. Êzdî berî wî gundî damane gelo? Belê Êzdî tê dama nika kilîse Qorxanê kilîse ye hela hê. Yani Ermenî jî hebûne. Tabii tabii tabii. Hebûne. Abo tu kîjan gundî? Ez jî Muçê me. Muçê. Muç min bîste gundê Êzdiya bûye berê. Belê belê rast. Erê erê gundê. Abo gundê we kîjan e? Aynı aynı. Ez jî Muçê. Hetê em dibêjin Qereqî ya vê derê me got Qereq. Berê jê re gundê gundê Mişko. Qereqoy re gotine gundê Berê belê belê. Gelo çima gotine gundê Mişko? Ewa dönema Ermeniya da gundê Mişko bû. Navê wî gundê Mişko bû. Ema çi bûye ez nizanim. Belê. Ewa Qereqoy berê 150 mal bûne û 150 mal jî malê Êzdiya bûne. Belê rast e. Îca piştî deketina me vê gavê heta 1300 malî dije hene. Belê pekî navê wî çi bûye? Qereqoy bûye. Na gundê Mişko bûye. Ewa nizanim me tezî bivîst. Mervekî pir yaşlî heviye. Ewî not şandûne gotiye navê wî gundî gundê Mişko bûye ja teze biye çi navê wî kirine Qereq. Qereq. Belê. Xwedê saeta te re birim ser çavê ratî. Navê te xîr? Navê min Cengiz e. Cengiz can kîjan gundî hatî birim? Ew jî pizman min e em xelqê gewre. Ser çavê ratî. Xwedê saeta we re be gelek razî ne ji we. Mala we ava. Ez gelek şa me. Xwedê çavê ratî Xwedê saeta we re be. Vê dinê da em rêwî ne, em tim bêcî û bêxalî ne. Gelê hevalno xerîbî zor e, xerîbî zor e, herkes nizane. Vê dinê da em rêwî ne, em tim bêcî û bêxalî ne. Ax felekê te çima wan Ev ji roja we xêr. Roj xêra we. Û çan in selamet in. Teşekkür dikim. Sen çavaro be kerem ke. Di çavê xwe ke. Çoy ke me xebirê. Zav razime xwe ez kursî bînim rûnim kêleka we em hevekî sohbetekî bikin. Hûn ê bibaxşînin qe min îzin jî ji we nexwest lê me re jî temaşevanan re jî gelekî balkêş e ka em nêzîkî we dibin ma qem nizanin em ku hatine jî ez haqa dibêjim belkî temaşevan bêjin Rostem. Nizan ez on tişkotî. Ha te dizanî. Tu pizmamê me yî ew ê tu hatî edeba min jî tesîr dikim. Temaşe dikî. Erê tu hema sanavê ew te bîra min diçe. Warê kal bava digerî. Tu ser çava re bî, ser sera re bî. Tu pizmamê me yî tu ser çava re bî tekrar bî. Wele deba min jî ez we sêr dikim. Hingî ser wî şerî vir de jî hûn dernakevin. Nizam çima kanala we deşt me Lariş TV. Erê apo navê min Rostem e. Rostem e. Erê apo. Ser çavara. Dest xwe re nas Ser sera bê. Ez Rostem efendi çi Ez deba min tesir dikim. Ya pîreka me em cara televizyonê vekin de kurmanca me derkeve. Erê. Bu rızayê Xwedê ya û dibê dibê Rûstem jê derketiye. Rûstem qe dernokeve. Heqeta pêxember. Rostem hingî şerî vir de dernakeve. Misabalo bineremos. Ev ê çayekî vexwin. Ser çavara. Apo navê te xêr apo. Navê Mehmet. Apê Mehmet. Xwedê kire qismet ez hatim. Eva cara dide ez tême vî şeherî. Ez sê cara hatime Serhedê. Bi rastî ev dilgermiya vî miletî min dît eva cara siya ku ez têm. Helbet qedir hebîye, helbet hürmet siyanet hebîye. Dîtina çava bihare. Bi rastî me gava dinê min got ez bê îzin xwastin ez îzin bidime xwe gelekî bibaxşînin. Min got ev ka nêzîkî cimetê bira milet jî bibîne dilgermiya vî miletî. Û gelekî razî me ji we. Berî min navê te xêr. İdris. İdris can tu ji ku gund kîjan gundî? Ez gundê Mûçê me. Mûçê. Gaz nêj behsa gundê Mûçê xeber dan berê gundê Êzdiya bê rast e? Belê divê gundê Êzdiya bê berê. Kal bavê we gilî kirine. Hes û he pîrzadê pîrdadê ewana gê Êzdî bûne dêmê pîr dibêjin ha. Ewna pîrê negotine pîrê Pîrê Êzdiya bûne. Pîrê Êzdiya bûne. Hem navê Êzdiya de pîr hene lê hene ocax. Cuya min got malek koşkê hinda yêra mala pê diyane got jina Axçîk. Navê Axçîk bû got jina mêrê wê got Axçîk bû Axçîk. Ew jî gundê me de hebûne zemanek. Belê. Apo navê te xêr? Navê min Evdilbarî. Apê Evdilbarî. Niha temaşevan me temaşe dikin. Ayhan can kerema xwe vî milê va şikil ke birê min. Erê. Apo kîjan gundî ne ew? Wele berê Hurgo nika ez şehir de dimînim. Hurgo vê gavê şehir de dimînim. Min bîst ku vê vî şehrî de ji sedî barkê heftê selef miletê Kurd dijî. Kurmanc bolek Kurd bolek. Azerî ne? Azeriye Kurmanc. Û terekeme jî guh hene ne milet. Terekmene jî hindik in kêm in kêm in. Köşmen da köşmen. Navê te xêr apo? Navim Velî. Apo kerema xwe bêje te ji kîjan gundî hatî? Aman ke xebê mane. Giş merî ve. Gundê Mûçê ne jî Zorê me. Ha gundê Zorê. Zorê me. Apo ez hatime gundê Zorê jî. Bi televîzyon tu dîlemiş kirî. Gundê Zorê. Moran biro şehre. Meyvan televîzyon vekir tu çûyî Zorê we ca daat kir cawakeran gotin neysin heqeta xwe. Erê. Gundê Zorê de gelek em bêjin Êzdî mane gelek berek û qebîl mane. Ocaxê şêx û pîrê me hebûne wî gundî de. We gel û navê kê bîste wira aş hebûne ocaxê Xwedê gundê Bendûra hê xirabe. Bendûra. Bendûra belê. Rast e. Serî qaşî. Aha. Awakî de merzelê wan lê hene. Aşê Mîrzê Mexsû hebû. Rast e. Xwedê me wan nebîşe. Rizgan Axa. Mezina ale Rizgan Axa me navê bîşe. Ew aşê ew ke kekê Şêx Tahir dibêje devê cewê. Ewana çar pênc aş rêza gund hene. Tu xwe jî zanî çû lê de nêrî. Digo aşê Hesen Axa. Hesen Axa tê. Rizgan Axa. Rizgan Axa. Aşê Mîrzê Mexsû jî hebûye. Belê belê. Çend aş hebûne. Ewan za fêza gundiye binyo gundiye. Ocaxê Şêx û Pîrê me hebûne. Gelek berek wî gundî damane. Gundekî gelekî yanî kevnar e jî ew gund. Gelo çima gotine zor apo? Xwedê de ya navî ama berê de zor bûye. Mala kalkên berê Mûçê de bûye. Paşê derket isa zî jê kişan çûn. Mala Kerem Hemîd Beg û axalerê me hebûn. Ewana tên dikevne zorê kalkên îştê cînarî wana. Adam em zorê de ma. Apo got hêna hêna kal û bava ku êzdî wî gundî de mane hebûye Selîmê Ahmo. Selîmê Ehmo. Erê ew kî bûye? Selîmê Ehmo ew ji misilman bûye nava êzdiya cînarê wan bûye. Kurê ya ji medî zehf jê razî bûn. Digot cînar ne baş bû. Apo lê ew Selîmê Ahmo nava êzdiya de Êzdî dizanibû ku Selîm misilman e rast e? Zanibûn da hêna kal û bava. Heqaret lê nekine yanî gele hurmet dikine. Rast e. Gele cara peymayê wan mezin a ku gundê Zorê bûne niha Rûsyayê dijîn. Digo ew camê re name de gelek qedr hurmet orta me de hebûye. Lê ez seba çima ev gilî pêş danî gundê Zorê de camê re gilî kir ku Selîmê Ahmo xwe Salimê Ehmo got xwe kifş nekiriye yekî bisilman e. Min got na, min got em hurmeta me her miletî re heye. Her dînî re heye. Xwedê got êzî sabûn binê aw tenê nava wan de mêrka de bûye. Got li neçara ser xaniyê me got got hûn çima li nayê te ya em rice ser xaniya ser ya pê pes kin. Ez hurmetkar bûn ha. Na na heqê cînariya xwe de zaf baş bûn. Navê navê axa û begê Êzdiya mezinê Êzdiya we navê kê bîstiye gelo? Xwedê Hesen Axa bû Rizgan Axa digotin. Hesen Axa Rizgan Axa. Rizgan Axa. Navê Kok Axa navê Kok Axa we bîstê? Navê Cangîr Axa. Cangîr Axa. Cangîr Axa me navê bîstê ama gundê me de nebî herhal. Erê alî Ozal pê bûye. Ew Cangîr Axa herhal ya Çubuxlî. Gundê Çubuxlî. Sînegê de Sînega Êziya. Ev gundê dev dûrê Îdirê gundê Êzdiya berê êla Heseniya maye vî gundê de êla Usibeke Hesen axa. Lê berê berê Temir axa bûye axayê wan gunda. Piştî wir Hesenê kurê wî bûye pey re jî Usibekê bûye. Belê belê. Wele destê destê min jî we nabe em gelekî apo kerem ke apo tu kîjan Muçê me. Muçê. Ew ew ez im û ev ew camira ge muçê ne. Ew birayê me. Îdirê ne 1000 mal heye. 6 malê Îdirê. Apo hûn hez dikin êzdî dîsa vegerin bên cînartî we re bikin. Xwedê eşîreke boş e. Eşîreke boş e. Hene ku sed sal berê sed sal berê xerîvê we xerîvê we destê we hev qetiya mesela we merî xwe anda kir. Zamanê kolkê me de ama ew şavî sefer çêbiye. Ama roj nav kişiyana derketine çûne êzdî çûne. Türkiye tê yerleşmiş bir. Niha ekî navê xerîbê we dikeve bîra we dikarin bêjin belkû pê bernama warê kal bava dekeve jî. Belê belê. Ku Ermenistanê merî we mane kê bûne navê yan çi bûne? Hebûne. Şeroy biro heye. Her ew dengbêj bûye. Dengbêj. Seyadî Şame ev yewna dengbêj bûne. Êko behsa dengbêj. Navê dengbêjî. Seyad. Keremê Seyad. Tabii bireki boyzdiye. Xasê Şame. Xasê Şame. Xasê Şame û çi berem rê Xwedê. Abi Kerem Keremê Seyad ku radyo Êrêvanê xeber da wî ran. Evet. Abi Kerem ona tewna malî alî ew ê alî Qersê gundê Îngûkê çûne xwe. Ona qebîla xwe bereka xwe Xalûs axa îsedizîne. Dengbêj ew viran Xalûs axa. Wira çûne herhalde ji wir çûne. Bir çûne. Ew walî bû. Navê dengbêjê radyo Êrêvanê navê kê bîra we dan. Xalûs axa. İda Şeroy biro. Şeroy biro. Ve gudar dikir radyo Êrêvanê. Her gudar. Kanala timo kêm getinene. Kanala me apo navê gavê şer e. Erê. Rewşa dünyayê ne baş e. Ji bo wê yekê hatiye dadan lê Xwedê re me. Xwedê qadir e. Rostem e navê. Rostem efendi çaw xwe bixwe. Azeriya ey ve hem xist Ermenistanê ba. Gele zayat milletê me çêbû. Erê lê. Em bêje ewa dera ge heval bûn ez hezam yê re lê xist pirê ge heval. Ya Türkiye'ye yardım dedaydı. Yê eza yê re hevala bû. Niha qapiyê nas ev dewleta ev şehera. Sê dewleta ra cînartiyê dikene İran, Azerbaycan, Ermenistan. Na qapiyê her dewleta tenê vekiriye İran, Azerbaycan. Ha Ermenistan jî bebe. Ermenistan jî be. Hûn dixwazin vebe? Çava bestîn bi mêvanê te. Ser çava bên. Te telefona bidî min direktî min cete. Ser çava ser ser. Hoca bir navber bir hoca bol Ermenistanê ma hoca nexweş e nav cale hoca giş kizar. Xaynin kurmanc. Em der xaynin. Wala xaynin. Wala dûr tê. Em zarî Helbet kêmasî hebûne. İhanetî hev re dikin. Kêmasî hebûne ku îro bê dewlet bê yêr mane. Em ji kêmasiya mezin çi biye gelo? Kêmasiya me mezin. Milletê ne boş. Me me hema se hev firûtiye. Em hevdin nagirin. Em hevdin nagirin. Me hev firûtiye eva. Hoca. Efsudî çavnebarî. Çavnebarî. Rostem efendi. De cira Türkiye velatı Qe deng çêbû. Deng çêbû. Dünyayê diger deng çêbû. Na. Birlik beraberlik. Birlik me yek be Xwedê pişta me dayne. Kes me nikare. Se birlik me yek be Xwedê me bikar be, Xwedê pişta me dayne erdê. Me ûriş bê ser me Amerika ji bê dîsa kurmanca nikare em birlik me yek nîne. Hop em xwe re xeber din gilî vebiye ez ne bi çavê siyasî ez çav merikî hunermend xwe xwezan kolan min jî wek gudar kiriye. Lê ew her gundeke çim tenê Tiştê baş seva êzdiya xeber din helbet kal bavê me mêvan hez bûne, cînar hez bûne. Camine rehmetî Gelo çima sala Rüstem efendi emir kir gezo gundê me de hebû. Gezo gezo xuşka pê diyane. Got axçîkê got anî çêlekek ji wê standin bûna şîr. Got çêlek jî direvî dihatin da xanmanê niha cango ana tê da. Got wira dihat sekinî. Got dihatin ber derê gezo dibir. Got gezo şîr dida lê nêhra du sê zarê gezo jî heye. Jina Husên da Husênê rehmetî. Gezo jina Husên bû. Banqê da bû da Husên. Husên Husên kurê wê. Got hat got lên halê gezo nêr tune ma ew çêlek ew ji firotiye. Got ew çêleka caka nê baxşandê û ew te got êzdî. Got got çêlek ji we re. Got got çêlek ji we re. Got kirin perê wî anî got xistibû nava tûrikekî gezo wil danî got got ew ji perê çêlek we çêlek tê got got pere ji te re çêlek ji te re. Apo ela her gundî ku ez diçim bi rastî Em bêjin niha peymayê wan mezin a ku sedsal berê em cînartî kirine mezinê me re tenê gilî xweş xever din seva êzdiya bi rastî. Û ez di mehelekî tenê xweşî gotine lê çima pişta êzdiya negirtin êzdî çû. Gelo poşman nebûn? Poşman nebûn, ne giş poşman. Hê hiç poşman. Ema gijî poşman e wele serê te. Çat bê xwedê sa se'enya me nivîsî. Na sêva sêda pirsa dîn biye wî çaxê pirsa dîn. Topraxa sêva sê heye. Pirsa dîn biye herî heq. Hine meriv hene. Hine meriv hene belkî 5000 dönüm erdê stane. Min got hec şamer were vira. Min got evano binê gi merzel in. Tu divî Yezîdlerin ve Ermenilerin mezarê. Min got yazix nîne tu pêz nava vira de xoy didî. Kevirê kêlika hûn derdixin pêz nav de xoy didin. Hinek yazî ser bû. Mesela Yezîd te nivîsî bûn. Ê got oğlum biz almışık da biz zeft et, biz kavga etti onlara. Ewno ji Tirk bûn tu zanî. Kurmancî ça digot? Kurmancî bêje. Kurmancî bêje. Min got hûn çima pêz nava van merzel neguenene ew jî gi ber qurbene min got. Xwedayê wan jî heye, Xwedê em jî yaratmîş kirine, hûn jî ew jî. Gune nîne hûn pêz nav merzela de ew dikin. Ew jî 85 salî bû ha Hec Şamer. Ya got bi dedelerimiz de kavga etmişler, biz de silah zoruyla Got me zora silaha vira stange, ewa erda milketa gan re me. Apo qet dengbêjî cem we hem kilamek dengbêjî bêjî. Wala ez kilaman nizanim. Dengbêjê me ew ji no. Kilama Têmir Axa digotin govendê belkî ew bizan be. Wala nizanim. Ya şalik hêşîno bêje. Naynike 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 naynike. Apo Xwedê saeteke baş bide we. Wele gelek. Şanî hiç qurbana deme Rûstem Gelek bîna min derket. Temaşevan jî temaşevan jî ez gumanim gelek ev bername bernameke taybet be. Allah razı olsun. Helbet merî Telefonê ya bira wira dikişînin. Erê dikişîne. Wira dikişînin. Dikişîne belê. Telefona xwe tê bidê min. Na gotina we ûn ji Laliş TV na xebatkarê Laliş TV ji me temaşe dikin. Çi program we xweş tên û daxwaziya we çi ye dîsa ser Laliş TV bê weşanê ku vira Ez dibînim Serhed pê de temaşe dike gelê temaşevan. Bêje were tu mezî tu berî. Kilamê rewanê yê Ermenistanê bêjin em jî sêr bikin. Em sêr dikin. Em sêr dikin qana ji qopamîş bê qanala. Kirapêtê xaçû je, kirapêtê xaçû je re dibêjin. Ey rema dînê wî lê be çûye rema. Lê be çûn. Eslê xê Ermenî ye. Herê. Şerê biro, şerê biro digotî. Kalûs axa. Kalûs axa vana giş dengbêje me û. Xwedê saeta we re be. Asliya Xidir hebû. Aslîka Qadir. He, Asliya Qadir. Ondan sonra hey Fatma İsa. Fatma İsa, Susika Simo, Xana Zezê. Ayşe Şan ji wê sulelê dane belkî Ayşe Şan hebû da dengbêj. Şan yo İranê ye, İranê ye. Belga Qado hebiye. Eşîşan, kelamê Eşîşanê ji radyoyê de hebû. İranê ye. Erê rast. Na radyoyê de ev kelamana hebû. Mihemedê Musa he. Xwedê saeta we re be ez gelek gelek we razî me. Mala we ava. Wele gelekî sohbeteke xweş bû. Warê me warê me warê kal û bavê me Ax warê me warê me şêre berdê me. Warê kal û bavê me şîrîn e ber dilê me Hatim warê kal bava bawar nakim van çava Daxwaziya miletê me şikil ke va warê me Bînim serê kranên we. Warê.